Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat û selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Enfal ayeta niha. Dîsa di behsa herba Bedrê de ku Allah Teala melayket şiyandin ku alîkariya bawermenda bikin. Erê wan melayketa bi çava nedatine dîtin, xuya nedikirin, melayket bi çav nayêne dîtin. Lê belê Allah Teala wan şiyandibû alî Mislimana di herba Bedrê de. Di herba Bedrê Musliman 300 heb bûn. Sîlahê wa yanî nehdeh şûr yan bi wa re hebû ya tune bû. Devehê bi wa re ya dîsêkek hebû ya hebû tune bû. Kafir, muşrikê Mekkê du qat, du carî wan bûn, hezar bûn. Û ewqa sîlahê wa û hespê wa û devehê wa, xwarinê wa her derfetê wa hebû. Yanî weke ku bê niha ev dewletê kafir a niha halê hazir çawa sîlahê wa, teknolojiya wa, sinetê wa ê herbê pêşketiye. Hingî jî kafirê hingî sîlahê xwe ve, bi eskerê xwe ve, bi derfet û îmkanatê xwe ve bi her hawayî ji mislimana zêdetir bûn. Lê dêze jî Allah Teala dema ku mu'min heqîqî mu'min bê, fî sebîlillah di riya Allah Teala de cîhadê bike, ew ê Allah Teala alîkariya wî bike min heysu la yehtesib ji cihekî ku qet hêvî nedikir, ew ê Allah Teala Melaîketa wê bişênê arî wa. Welillahî cunûdus semawatî wel erz. Eskerê erd û asîmana ji Allah Teala re ne. Hayê dît beya Muhammed behsa vê jî bika. Ez wî wextê testexîsûna rabbekum we daxwaziya hewarê, alîkariyê we ji Rabbê xwe dikir. Pêxember aleyhissalatu vesselam dua kir. Di herba Bedrê de got ya Rabbî. Hengî dua kir, dua kir. Yanî kir heta got îdî ev ebayê ser milê wî ket. Hengî destê xwe bilind kir û dua kir, dua kir got ya Rabbî te alîkariya va komek misliman bika. Heger got evana vê neqlê mexlûb bibin ev herba misliman a ewil bû. Got heger Wan nekuştin, kafir bi ser bikevin, êdî ser wê erdê ti kesî goşti re îbadet bike wê nemêne. Ev hewar û hewar û lava ji Allah Teala dibê wek kir. We got ya Rabbî alîkariya me bike. Festecaba lekum û Rabbê we jî cewaba we da. Duaya we qebûl kir, got çi? Got, Ennî me'ekum, ennî mumiddukum. Muheqeq ez ê alîkariya we bikim. Bi elfin minel melaîketî, bi hezar melaîketî ez ê şênim alî we. Murdifîne wilo li pey hev, hezar melaîket wilo li pey hev. Ewil Allah Teala hezar melaîket şiyandine alî Mislimana. Peyra bûne 3000. Peyra bûne 5000. Ve ma cealehullahu Allah Teala ev alîkariya ku buwane kirî melaîket bi hewara wa ve şiyandin ev Allah Teala ji bo çi kir? Ne ji bo ti tiştî illa buşra ji bo ku bibe mizgînî. Ve lîtetmeînne û ji bo ku aram û dilrehet bibe bîhî bi vê nake qulubukum deqene qelbê we pê aram bibe, mutmeîn bibe. Bi cih bibe bisekinê. Û ji xwe we men nesru illa min indillahî alîkarî, zafer, serketin ne ji cem ti kesî ya îlla ji cem Allah Teala ya. Yanî ne ku van melaîketa alîkariya we kir. Dîsa alîkariya heqîqî ji cem Allah Teala hatiye. Innallaha ezîzun hekîm. Allah Teala î ezîz e, serdest e di milkê xwe de, kes nikare xelebetiyê lê bike û hekîmun her tiştê wî bi hikmet e. Naxwe dema ku misliman heqîqî misliman bin û bi kafira re cîhadê bikin wê Allah Teala alîkariya we bike. Deynî me got misliman hindik bûn, sêsedek bûn. Û ev mislimanê ku derketibûna Bedrê jî ne ji bo yê herbê çûbûn. Heya wan ji herbê nebû. Lê wilo herb qewimî. Ê naxwe misliman ji bo çi derketibûn? Pêxember aleyhissalatu vesselam guhê wî istixbarata wî li derve taqîbatê de bû. Dema ku ji Mekkê hicret kirine hatine Medînê ê ew mal û milkê xwe hemû li cih hiştibûn. Wan kafir û muşrikê Mekkê dest danîbûne ser. Êdî van muşrikê Mekkê Di bin serokatiya Ebû Sufyan de ew malê mislimana birine dora Şamê ku ji xwe re bifiroşin û werin tîcaretekê pê bikin. Dema ku îda Ebû Sufyan divegerê pêxember dibê em ê herine pêşiya wî kerwanî dest deynine serê wî malî malê xwe em ê ji wan bistênin. Êdî Lomanê ti haziriyeke herbê nekiribûn yanî qey nehdeh sîleh ya şûr bar hebûn yan tune bû. Û kafir jî hezar heb bû. Iz yuxeşşîkumun nuasu Allah Teala wek xewekê bi ser we de perde avêt Emaneten minhu, ev jî ewleyiyek e, emniyetek e ji cem Allah Teala. Allah Teala wilo xewek avête ser dilê Mislimana, ser çavê Mislimana. Wê êvarê razan. Û êdî zehfê eshabiya wê êvarê jî bi cenabet ketin di xew de. Carna însan te dît bi cenabet dibe. Û av jî nebû ku xwe bişon. Allah Teala jî çi kir? Ve yunezzilu aleykum mine's-semai ma'en. Allah Teala ji asîmana av, baran bi ser we de şiyand, liyutehhirekum bihi we pê pak û paqij bike. Yanî deqene hûn xwe pê bişon, wî dî niwal herikîn, xwe tê de şiştin, xwe pak û paqij kirin. Hem ji bêdestmêjiyê û ji cenabetiyê. Ve yuzhibe ankum ricze'ş-şeytani û deqena Wê weswese û pîsîtiya şeytan ji we bibe. Şeytan weswese ji wan re çêdikin. Ya digot heke bila hûn li ser heqiyê ne, hûn ê îro ne tîba ne, hûn ê ne bê destmêj û bi cenabet ba ne. Ha vaye muşrik li ser avê ne. Muşrika ciyê avê ji xwe re zetim kiribûn û misliman ava wa tune bû. Îdî Allah Teala baran şiyand. Baran şiyan ji xwe ji wê weswesê jî xilas bûn û av jî vexwarin û xwe pê tahir jî kirin. Weliyarbite ala qulûbîkum û deqena qelbê we asê bike, yeqîniyê û sebrê jê re girê bide. Weyusebbite bihil aqdam û lingê we pê asê bike di erdê de. Êdî bi hatina wê baranê lingê wa jî li ser erdê qayîm bû, di qûmê de neçû xwarê. Wê baranê ew qûm ji dan, erd ji dan û êdî di erdê de lingê wa jî nediçû xwarê, rehet bû êdî herbê bikin. Iz yuhî rabbuka, Rabbê te dema ku wehî şiyan îlel melaîketî, ben wan melaîketa ve, ew melaîketê ku Allah Teala bi hawara mislimana ve şiyandibûn, ji wan re got, Ennî me'ekum. Allah Teala wehî ji wan melaîketa re şiyand, got, Ez î bi we re me. Ez ê alîkariya we bikim, zaferê bidime we. Fesebbitullezîne amenû. Win jî wayê ku îman anîna, alîkariya we bikin, wan sabit Qayîm di cihê wan de bihêlin û mizgîniyê bidine wan. Seulqî, di pêş de ez ê bavêjim, fî qulûbillezîne keferû, ez ê bavêjime qelbê wayên kafir de er-ru'ba, ez ê tirsê kime dilê wan kafira de. De îdî fadribû fewqel a'naqî. Li ser stûyê wa xin. Allah Teala ji melaîketa re wehî şiyand got li stûyê van kafira bixin yanî li serê wan kafira bifirênin, serê wan bipekênin. Wadribû minhum kulle benanin û her movikê wan ser teliyê wan ê linga û destê wan jêkin, lêxin, bavêjin. Ji xwe dema ku teliyê însanî ser teliyê wî jê bûyî dî nikarî ti tiştî bikê. Hadeyînî melaîket alîkariya misilmana dikirin hema ku şûrê misilmanekî yanî qest kirmane gotiba misilmanekî dixwaze şûr avêj me vî kafirî hê şûr negihaye kafir serê wî kafirî digiha erdê. Yanî hê weke şûr em ê bê nîv metre metrekê dûrî wî kafirî bû serê wî kafirî dikete erdê di herba Bedrê de. Lewra melaîketa ew şûr li serê wî dixist. Û Pêxember aleyhissalatu vesselam rahişte pencek ax, zuxur, qûm, xwelî rahişte pencekê û avête nav koma eskerê muşrikan. Ew Çavê wan muşrika hemû tijî toz bû, qûm bû û hemû wîdî kor bûn, nedîtin û reviyan baz dan. Lê got ana carna bablîsok rabê toz moz kivê çavê min ho de îdî min ho dora xwe nabînî. Tu nikarî ti tiştî bikî. Weke niha tu di erebê de tu çê bi reşê ve û ji nîşka ve lampeyê erebê bitefin. Ekwa wê Qeplûne wê biqetin, erebe nikarî dî herê, reş e, pêşiya xwe reş e. Avan kafira jî Allah Teala wilo anî serê wan. Ha zalîke ev ezabê henê ku bi ser wan de hatî, çima Allah Teala ev ezab bi ser wan de şiyan? Çima Allah Teala ev ezab bi ser wan de şiyan? Bi'ennehum bi sebeb ku van kafiran şaqullaha muxalefet bi Allah Teala re kirin ve Rasûlehu û muxalefet bi Resûlê wî re kirin. Ji ber ku muxalefeta Allah û Resûlê wî kirin, dijberiya Allah û Resûlê wî kirin, Allah Teala ev ezab bi ser wan de şiyand. Ve men yuşaqiqillahe ve Rasûlehu Her kî Muxalefet û dijberî û neyartî û dijminayiya Allah û Resûlê wî bike, fe innallahe şedîdul îqab, muheqeq Allah Teala ezabê wî dijwar û giran û bi şidde ye. Naxwe ji vê ayetê em çi dersê bigirin, çi hate fêmê? Allah Teala dibê van kafirê Mekkeyê, van muşrikê Mekkeyê muxalefeta Allah û Resûlê wî kirin min jî ev ezabê heme bi ser wa de şiyan. Û ji xwe Allah Teala yî wilo ye, ev sunnetullaheke kî muxalefeta Allah û Resûlê wî bike, dijberiya Allah û Resûlê wî bike, Allah Teala ezabê wî ji wan re dijwar e, yê wî ezabê wê belayê wê bi ser wan de jî şênê. Elhamdülillah. Niha jî Ev sala zêdetir dewletê dinyayê bi taybetî jî ev Rojhilatê Navîn dewletê ku berê misliman bûn dev ji qanûn û nîzam û anayasa Allah Teala berdan û çûn qanûnê kafira layîqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya wan anîne nav xwe de. Urf û adetê wan çi çepelî û pîsîtî û genîtî û qirêja wan hebû anîne nav me. Ev sala Însanê çar pênc nesil însan bi kufra wan mezin kirin, bi li ber dîzî fîlîmî û televîzyon û eğîtîm sîstemiya wan, urf û adetê wan û qanûn û nîzamê wan mezin kirin, bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê, sosyalîzmê mezin kirin. Ev sala li van dewletên Rojhilata Navîn ku muxalefet, dijberî û dijminayî bi Allah û Resûlê wî re hatiye kirin. Allah Teala wê îlle wê me jî ceza bike. Ava ye, em ê dibînin hero lomanê Allah Teala zalimna musaltî ser serê me dike, me bi destê wa zalima me ceza dike. Avan dewleta ava ye hûn ê dibînin hero dewletek ev dewletê Rojhilatê Navîn herb ji nav me kêm bû, kuştin. Bela, xela, lehî, erdhej, zelzele. Ev zulm namînê. Me dev ji kîtaba Allah û Resûlê wî berda, me muxalefeta Allah û Resûlê wî kir, Allah Teala vê ji me re nahêlê. Hê jî aqilê me nehatiye serê me. Allah Teala her carê bi destê yek zalimekî me ceza dike. Mesela heta niha bi destê Saddam li Iraqê ceza kir. Piştî Saddam bi destê zalimekî dî çû ji hingî ve 20 sala êdî zulm xilas bû na êdî bi destê zalimê Amerîka û Îsraîl û Ewropayê û NATOyê mesela kuştina ku Saddam di 40 salî de nekir Amerîka di salekê de kir. Li Sûrî, Fransa, Îngîltera 50-60 sal bi destê mala Esed, Hafiz Esed, Beşer Esed zulm dane kirin. Çi kirin? Niha Ew dane erdê wê yekî dî ênin. Îro ev şerê ku li Sûrî çê bûya, Tirkî dibê qey min kir. Min ji xwe re bi dest xist. Kurmancên wê dirê pkk û ypg dibê qey me xist. Hinek orgutine dî goye dibê ê em îslamî ne me bi dest xist. Na. Hemû jî di bin kontrol û projeya Amerîka û Îsraîl de ya. Yanî ji Amerîka û Îsraîl re ew der hazir kirin. Wê hê şer wê hê nû dest pê kê. Kuştin û heps û zîndan û zulm wê hê nû dest pê kin. Wê çawa Amerîka guazê êmo ji Saddam xilas kim weke mesela yekê ku ji ber baranê baz da çû ber şirikê. Ji ber baranê baz da teyrokê û zîpikê lê kir. Ji ber Saddam Got me xwe xilas kir ketine ber şirika şirikê de. Kuştina ku Saddam di 40 salî de nekir Amerîka di salekê de kir. Kuştina ku ev 14 15 sal in li Sûrî hatiye kirin wê îdî xirabtir ane îdî wê Amerîka û Îsraîl wê hê xirabtir wê wê çê bibe. Lewra ti carî bawerî bi kafira bi Amerîka û Îsraîl fila û Yehûdî Allah Teala dibê newênin. Bi benê wana xwe neberdine çalê de. Bawerî bi kafire nayê. Bê çawa Amerîka berê Saddam da Kuweytê. Guhar bike ku Kuweytê de û îdî peyra jê derxist û îdî Kuweyt petrola wê ji xwe re bir. Niha jî 40 50 salî 60 salî bi Hafiz Esad zulm da kirin da kirin û îdî niha Bê de heydê. Derkeve wî dî ew ê were bi şiklekî dî oy dî petrol û maden hemû dîsê ji xwe re oyê wa bêhtir nav hevdu de bidê kuştin. Saddam li wê dê kire dabikê de wê Tirkî jî li wê dê kê dabikê de. Kurmancî wê dirê jî di wê dê ji xwe re şixulînê û ji xwe û orgutê li wê dê bi navê îslamî ne orgutê îslamî ne neyê ku wa bi xwe bi xwe xwe çêkiriya tev jî ê Amerîka û Îsraîlê ne. Amerîka Îsraîlê li wê dirê li dane damezrandin. Êdî Allah Teala divê Zalikel ezab ha ev ezabê henê zalikum ha ev ezabê henê ez ji we re dibêjim fezûqûhu de zewq bikin tehm bikin ey kafirno dayîdê hûn jî bixwin ev 100 sal we muxalefeta Allah û Resûlê wî kir deyîdê hûn jî bixwin yanî hûn ê li ser erda Allah Teala bixwin û vexwin û muxalefeta qanûn û nîzama wî bikin wî dî wê Allah Teala bihesênê. Allah Teala êdî wê hesênê yanî Allah Teala dengê xwe nake. Allah Teala ezab naşênê. Belê wê bişênê. Wa enne lil kafirîn ezaben nar û ji xwe ji kafiran re ezabê herî giran di cehenemê de ye. Ezabê êgir di cehenemê de ye. Ev ezabê dinyayê ye ku Allah Teala didê. Ka êdî ezabê axiretê êdî hê girantir e. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna. Îza leqîtumul-lezîne keferû Dema ku hûn leqayî wayê kafira hatin. Zehf in. Wilo kombûn. Hûn leqayî we hatin ku vayê ev kafir wilo zehf in, koma wa zehf a. Fela tuwellûhum el-edbara. Pişta xwe nedine wa, bi şûn xwe ve nerevin, baz nedin, ji wan netirsin. Fela tuwellûhum el-edbara. Yanî nerabin. Çiqa kafir zehf jî bin. Çiqa sîlahê wa, koma wa, hijmara wa, eskerê wa zêde jî bê, nerabin, baz nedin. Wa men yuwellihim yewmeizin kî ji kesê ku pişta xwe bidê wana birevê wê rojê dibûre û pey xwe be pişûn xwe be pişta xwe be bizîvirê kesê ku pişûn xwe be bizîvirê îlla ji xeynî ku muteherrîfen lîqîtalin berê xwe bidê helê devereke dî ji bo ku li wê dirê bêhtir şer bikê ew muteheyîzen yan herê xwe bigênê komek Hevalê xwe yê Musliman ew muteheyîzen île fiyetin herê ciyê xwe li cem komek Muslimanê dî bigirê herê alîkariya wa. Ji xeynî van her du şikla ew baz bidê birevê terka herbê û meydana herbê bikê feqed baa ew vegeriyaye bê xezeb mînellahî bi xezebeka ji teref Allah Teala ve wê vegerê yanî wê Allah Teala xezebê lê bike we mawahu cehennem û cihê wî jî ceheneme ye we bi'sel mesîr ew der vegereke pîs e. Naxwe Misliman pişta xwe bidine kafira ji ber kafira birevin terka cîhadê bikin xezeba Allah Teala lê ye û cihê wî ceheneme ye. Aha vaya sedsala Me dev ji cîhatê berdaye, me meydan ji kafira re hiştiye. Em ji ber kafira revîne û em ji û em ji wan re teslîm bûne. Qanûn û nîzamê wan, layiqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya wan me aniye nav xwe, avayê ma bi ne xezebe îdî Allah Teala li me kiriye. Ma bi ne xezebe. Got her tim Allah Teala bi destê va kafira me dê ceza kirin. Û ji xwe îdî vegera pîs îdî cehnemê neûzubille Allah me ji wê dê me muhafaze bike me biparêzê. Heger em aqilê xwe bidine serê xwe em bifikirin aqilê xwe bişuxilînin û dev ji va kafira berdin û xwe benê wan neberdine çalê dev ji natoa wa Berdin, em ji binê NATO'a wa derkevin. Me Umemil Muttehide, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği filan ve van qanûn û nîzamê wa ji nav xwe bavêjin, tobe bikin, em vegerin. Înşallah wê Allah Teala li me werê rehmê. Na wela ku em halo dewam bikin, bê çi hate serê Iraqê, wê yê serê me jî. Çi hate serê Sûrî, wê yê serê me jî. Çi hate serê Libyayê, wê yê serê me jî. Çi hate serê Xezzayê Filîstînê wê ê serê me jî. Yanî deh 15 sal berê Sûrî ma ne xweş bû weke ha vê dirê xweşî bû, rehetî bû, zengînî bû, ferehî bû, her tişt xweş bû. Miletê wê dirê heyja wa ji tiştekî tune bû, reqs û govendê xwe, bar û pavyonê xwe, kêf kêfa wa, dîzî fîlm û rêzefîlm û reqs û govend û dîlan û govendê xwe terk nedikirin. Mezene niha êdî çi bû, çi hate serê Sûrî? Çi hate serê wan? Welatê wan wêran bû nava vî deh 15 salî de. Niha em jî em dibê qey tiştek nayê serê me. Wê eynî xirabtirê wê wê Allah Teala ênê serê me jî. Amerîka û Îsraîl bi destê bi destê van hevalbendê xwe ê NATO'yê û van orgut û dewleta hatin li wê derê bi cih bûn hêdî hêdî. Ewana taştê bûn, firavîn bûn, em jî em ê bine şîr. Belê, wa axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Wa axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.